Derencamê siyaseta birsîkirinê ya partên desthilatdar niha mezintirîn xewna genc û lawên Badînan bi destveynana delîvênkarî yan vedîtina rêkên koçkirinê ye bo dervey welatî. Lewma gencên Badînan biryar daye bi germûgurî ve pişikdariyê di hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê de bikin û desthilatê siza den û lîsta 147 ya Komela Dadgerî Kurdistan serbêxin. Ya Komela Dadgerî. Ev gila û gazindên me hey yanî tîba va tişta xwe re li berçav xwe hilgirîn. Zanîn ka nûnerê xwe, nûnerê rasteqîneyê xwe hilbijêrîn. Xema vî miletey de bê nûnerê me. Ne her kesekê xizm bîtin, dost bîtin. Tu bêjî wela dê bi ber xizmaniya xwe, ber du biraderê min e, ber filan kesî, eşîreta min e dê dengî dengê xwe demê. Nexêr. Bil'ekis zane kî di xema te de, kî di xema miletê te de. Ez daxwazê dikim li hemû hemû take kesekê ku dengê xwe bidene lîsta 147. Çunke lê peşîman nabin ev înşallah. Kandîdêt me hewce niye ez bêjim ka tişto bin. Alemê dîtî û nasin ka biwêrin ane. Êkil waş Mela Enter Badînî. Mamostayekê çav netirs û heqbêj. Ez hez dikim hemî genc yanî biçin ber bi dengdonê ve biçin. Çunkî do dixwazin mafê xwe bikin. Heta nû ke ev 32 sal e mafê me têne xwarin. Ez xwe wek genceke me ji bêbehrim ve tişta hemî yo. Yanî mişawede jî heye. Mişawede heye kuliyê bes çi pê tevkî me nadan. Min sala 2021 û 2022 kuliya xilas kirî. Ev mû du sê saleke ez xilas bûy. Bes hema min çi emel nîne, çi hêvî nîne. Îleke westekî qewî hebîtin her bişev bide damezrandin. Ez dixwazim ji hemû genco gençin dengê xwe bidin lîsta Komala Dadgerî Kurdistan ji morayê ji 147 e çimkî me hemî şiyor me hemî bawerî heye ku ew dê jê bi me tiştekî kem. Gencên Badînan pesna berbijêrên Komela Dadgerî li Bazineyê dihûk dikin û dibêjin rabirdû dîdevan e li ser xizmeta wan. Lewma em dê dengî bi lîsta pirteqalî ya jimare 147 deyn. Gelek car mesela dibîne komel û dadgerî ya bi hêz nîne. Ênê xelkê bi hêz têxîtin. Mesela şîna heft kursî ku bila bine 20 kursî dibînin ka bi hêz in an ne. Dibînin ka dê rastîn in an ne. Bes eger xelê jî tarî kura nebîtin, ew ê dixwazin mafê xelkê tên xelê piştevaniya negîtin, ez nizanim kê yanî dê pa piştevaniya kê ken. Dê piştevaniya ken ev bibeyên ke mafê to xwî, dê xwe bêzar ken yanî dê xwe bêvî ken. Rastî mirovê bi sayeman taybetî nabîtiye bêhîv bîtin. Vê diviyayê geşbîn bîtin û bi wesa biçite dengdanê Ku ev desthilata 100% dê te gorîn. Vê ku mesela dê kandîdê Komela Dadgerî bêjim taybetiyê di Badînan bi rastî xwe mirovê di hilbijartî ne. Ev mela ente Badînî yanî bi rastî mirovekê gelekê xemxwir e. Sera heqiyê û mafê di xelkê li mînberê îne xwe. Ev Seyda Ebdistar e. Ew sera mafê xelkî serê xwe de eşkandin. Serê mafê xelkî amade ye yanî hemî qurbaniya bidetin. Ev Doktor Îsa her wesa mesela xemxurekê gelekê mezin e bo kertê bi taybetî yê tenduristiyê ku silkekê gelek gelekê muhîm e. Bila çim xwe vo pelbijên di bîn ku dihête gorîn an ne. Nûke jî. Genc û lawên Badînan ji kiç û kuran û derçûyên zanko û peymangehan piştevaniya xwe bo lîsta 147 diyar dikin û dê dengî bi berbijêrên Komela Dadgerî li Bazineyê Dihok den. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.